Hêvî ne tiştê ku hatî çêkirin, tiştê ku hatî ev du meh in perwerdeyê kargehê hatî dîtin. Em bi hêvî ne gor dilê we bê û em dîsa jî kargehê wî pêş me pir çêbine, kargehê muzîkê wê çêbine. Endama hate meşandin. Ev xebat jî îro îne em digihine wê astê ku em vê perwerdeyê bigihin asta derçûnê êdî. Di derçûnê de jî me xwest em sê berhemên ku di nava her sê mehan de, va her sê mehê ku derbasbûyî de va hevala hazir kirî, him perwerdeyê teorî dîtî, him jî yê pratîkî bi berhemdarî bi şanoya pêşkêş bikin. Bi sloganê Dika Azad şanoyeke bê sînor diafirînî. Di nava azadiyê de, di nava şoreşê de herkandinên gelek mezin têne çêkirin. Di aliyê. Nê me jî li ser edaletê tê gotin. Dest jinek tê de hatiye xuyakirin. Ew jina ji to welatê xwe biparêze, ji to gelê xwe tê de biparêze. Armanca me ji vê şanoyê ku em bigihîne hemû gelî ku bira edalet yek be, yek alî be. Tenê ne ev û ev, em wek heviyê dixwazin. Tenê ev bû.